Qada Ekspresê yan jî Qada Azadî, Qada Şoreşê ye li Kobanê. Werin vê carê em bi hev re hinek agahiyan di derbarê vê qadê de nas bikin. Qada Azadî û peykerê wê yê di rengê basekî de li Kobanê girêdaneke xwe bi berxwedanî û azadiyê re heye. Ev qad li gorî nexşeya Frensî ji bo bajêr hatiye çêkirin û peykerê wê ji aliyê kesekî bi navê Mamoste Himêdî ku ew bi xwe jî ji Kobanî ye hatiye çêkirin. Pêşiya Şoreşa Sûrî û Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev peyker bi şev ji aliyê hin xortên Kobanê ve bi rengê kesk û sor û zer dihate boyaxkirin û sibehê bi rengê xwelîkî ji aliyê rejîma Be'es ve dihate boyaxkirin û vê yekê heya demekê dirêj kir. Êvarê peyker bi rengekî bû û sibehê bi rengekî dîn bû. Di dawiyê de rengê kesk û sor û zer li ser ma û bû sembola berxwedanê li Kobanî û ev qad bû qada sereke ya kombûna xelkê ji bo xwepêşandanan. Di rojên înê de xelkê Kobanî li vir kom dibûn û banga hilweşandina rejîma Be'es dikirin. Cara yekê dema ku Kobanî rabû û xwesteka azadiyê kir, ew deng ji vir bilind bû. Di 2014 de berxwedaniya Kobanî bû li hemberî DAIŞ'ê. Li vê qadê berxwedanî bi rojan dewam kir. Li vir him şervanên YPG'ê li ber xwe didan him jî vî peykerî. Ev qad û derdora wê bi temamî hate rûxandin û zirareke mezin ji ber şer dît. Tenê peykerê Qada Azadiyê di nava koma paşmayiyên şer de li ser xwe ma û nehat xwarê. Vê peykerê jî weke xelkê Kobanê gelek bûyer di ser re derbas bûn û gelek zirar dît. Lê ew jî bi israr e ku li cihê xwe be. Hûn jî li cihê xwe heta careke din cihekî nû bi nûjinê re nas bikin.